Radyoya denge gel, denge azadiyeye. Jinavendanu çena radyo denge gelden başkodarın heceyru 22 Cotmehe 2024 seyşemli Brüksel'e saat nehle amedede. Hemen uçen senis ve peşkeş bikendem de mazhadi reber apoya. Konferansiyecinin Civan Araqa'ya bedavi budu. Konferansiyede komploya navne teviyali dijire berapo. Ravşarı zindana İmrali şehru alozen ruşrata navin uçare seriye kure berapo peşkeşkerine hatni kaşkirin. Konferans bedayina seminereke jiyali hefseruka deste Civan uverzişe ya kantona Raqa'ya Büşra al-Ahmet ve despeker. Büşra diroka komploya dijire berapo armanca ve aliyen beştali komploya bubun u konağın tekoşuna reberti yale hemberi komploy şuru vekirin. Büşra nizama kubusaya rebera po jinin libaku ruşate Suriye peşengi jeşore şerediken ugut liseride cuvandi ve tevahi jen jibo azadiya fizikiya reberti tekoşine mezim diken. Konferans ve peşandana belge filmek liser komploya navnete uyardiş rebera po şerede silate yeliser hegemoniye u bandoren ve liser civake temeşandın. بيجوا جراكي حركة حركات كبي ربار آزاد بگه بوی دی گلی وک هردی هم رجیان بگه Li İskandinavya ji bu düdüye mijdare banga çalakê hat kirin bi daxwaza azadiya fîzikiya rêbera poy ve düdüye mijdarê de li Stockholm, Malma û Osloyê çalakî werin pêkanîn. Navên de Civaka Kurda Demokratîk NCDK İskandinavya bi daxuyaneke Bank li Kurdistanê û dostên wan kir ku tevlî çalakiyan bibin. NCDK kronolojiya çalakiyan dem û navnîşana çalakiyê jî rêz kir û got ev pêngav hem ji bo gelê Kurd û hem jî ji bo tevaya mirovaniyê xwedî giringiyeke dîrokiye. Pêngav ji bo şikandina pergala îşkenceya İmraliyê û ji bo mîsogerkirina azadiya fîzikiya rêbera po firsendeke giring û dîrokiye heta sistema İmraliyê were hilweşandin û pirsgirêka Kurd bêçareserkirin em ê têkoşîna xwe berdewam bikin. Divê baweke xurt em beşdarê meşin li Stockholm, Malmo û Osloyê bibin û li dijî hemû neheqiyên di şexsê rêbera po de li gelê me têkirin re bêjin êdî bese. Koma ve Drojan bu malbatên şehîdan re civiya tevî malbatên şehîdan nûnerên saziyên Kurdistan yên Avrupa di civîna Drojan de amade bûn. Hevserokê Kongreger Remzi Kartal û endamê konsere ve berakeceke Zübeyir Aydar jî di civînê de amade bûn. Di civînê de li ser watê û giringiya şehîdan geşedanê siyasiyên heyî sala duyemîn a pêngava ji rêberapora azadî ji pirsgirêkira Kurd re çareseriya siyasî nirxandin hatin kirin. Nûnerên saziyan û siyasetmedarên beşdarî civînê bûn li ser rewşa heyî nirxandinên berfireh kirin û balkişan ser polîtikeyên dagirkerî zext û komkujiyên dewleta Türk. Di civînê de li ser beşdariya malbatên şehîdan ya ji bo meşa mezin a 16 mijdarê li Kölnê banga tevlîbûnê xurt hate kirin. Koma wê daxuyan ku wê civînê bi vî rengî bidomin. Beriye hilbijartinê PDK û tevgera nûşên û ji bo komployan serdana Tirkiye kirine. Serokê lîsta tevgera goran a Hewlêrê Hemîn Şêx û têkildarê encamên hilbijartina dema şeşemîn a Parlamentoya Herêma Kurdistanê civînek çepemenê li darxist. Hemîn Şêxanî destpêkê de diyar kir ku PDK û tevgera nûşên û سختکاری کرنه و هر دو آلیان جبریه هلبجارتنی سردانا ترکیه کرنه. شیخانی گود پدکه و تفگران نفشینو لی ترکیه کمپلویک مزن لسریانه که و تفگران گوران آماده کرنه. لدوام ده همین شیخانی دیار کرد که او توای انجام هلبجارتنی رد دکن و گود belge liberdest mehene gol sinur parızgah hevleri tevgera goran nezi 24-25 hezar denk bi destxisiye lej sedi nuh dengen me hatine vundakirin evtir savan ajime diyar dike em ve zilme kabul nakin u beydeng nabinin.
Encama hilbijartinin başvur hatıragehandın komisyona bilend Serbuxaya hilbijartinin Irak'ı encamın hilbijartinin parlamentoyu ku dibiste cotmeye deli başvur hatekirin ragehand. Ligur encamı komisyon eden gen partiyen vuhane PDK 809,397 yani ke 408,141 tevgera nufşenun 209,991 tevgera goran 11,621 yekgürtiya İslamiya Kurdistan 316,981 komeleya dadgeriya Kurdistan 64,710 Enya gel 33,369 Enya helwes 55,775 Hepeymaniya Herema Kurdistan 13,309 Bigişti yeneke 57 kursi PDK 58 kursi Nifşenu 32 kursi Hepeymaniya Kurdistan 26 kursi Tevgera Goran 27 kursi Beriya gel 37 kursi Helwest gel 22 kursi Komele 15 kursi Heypeymaniya Niştimani 13 Yekgürtiya İslami 19 kursi Bezunevi 11 kursi Serdem 15 kursi Pevendiyen İslami 6 kursi Hejmara namzetin jin en Serbuxe Süleymani 3 kursi Hevlir 4 kursi Duhok 3 kursi Liguri sistema nu 5 kursiyan 3 jinan re hatine ve qatandın li Süleymani 11 kursi li Hevlir'e de li Duhok'e 8 و لی حلب چیجی یک کرسی جنانه 5 کرسی پارلمانتوی جبو PKT اندن هاتیه و قطاندن. Hevditna Özel u Demirtaş beyi serveriya hukuke asayibun ne pekane. Hevseruke giştiye HDP'ye beri Selahattin Demirtaş pişti hevditna bi seruke giştiye CHP Özgür Özel jigirtka Edirne da xuyaniyekda. Demirtaş le hesabay xoya medya dijital agahi da ugut ku dama hevditine de mijaren civaki u krizin abori hata le gerinin demokrasi u adalete gelek mijar hatine nikaş kirin. De hevditine de da xwaza adalet açtı u yekit diya behezya civak ederketiye peş. Demirtaş diyar kir ku salên derê jin li Tirkiye siyaset xitimiye devlet bi pêkanînên li dijî destûra bingehên tê rêvebirin. Eger werê xwestin pêvajiya ku Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan weke asayîbûn, nermbûn penasê dike pêk were yêkane tişta ku divê bêhkirin li her qadê rêzgirtina li serweriya hukukê ye. Heta ev yekpêk neyê kanalên siyasetê venabin. Zemîna asayibûnê jî pêknayê. Demirtaş got di hevdîtina bi özar re mijarên ji bê adaletiyê pirsgirêka Kurd mafên xweza ji zarok û ciwanan baweyeke berfireh hatine nîqaşkirin. Hate destşankirin ku divê kesên di dozên Kobanê û Gezî de hatine girtin demil dest werin berdan. Demirtaş herî dawî got em dev ji siyaseta demokratîk bernadin û berpirsyariya me ya ji bo aştiya civakî heye. Ez ê naveroka hevdîtinê biriya parêzerên xwe bigînim navên da giştiya Dem Partiyê. Tişkiriya ji bo îlaha Muhammedî û Nilüfer Hamedî hatekirin li gorî medya Rojhilatê Kurdistanê zêdetirî 500 rojnamavan, hunermend çalekvan û revşenbîran nameyek ji bo serokê desteya dadwêriya Îranê Xula Muhsînî reşandine. Hat gotin ku di nameyê de bank li serokê desteya dadwêrî kirine ku ji bo hilweşandina cezayê li Nilüfer Hamedî û îlaha Mey Muhammedî hatiye birîn desthilatdariya xwe bikarbîne. Di heman nameyê de tê gotin ku berpirsên Îranê ji her du rojnama vanan xwestine ku li nava 5 rojan de xwe radestî girtîgeha evîne bikin. Hêjayî gotine 5 sal cezayê girtîgehê li her du rojnavanan hatiye birîn. Qatilkirina jina Emînê ku serhildana jin jiyan azadî li pay xwe da anî destpêkê ji aliyê rojnamavan Nilüfer Hamedî û îlahe Muhammedî ve hatiye ragihandin. Dilê pirsîna narînê de ji bo 4 kesan cezayê müebbete giran hat xwestin. Di îdanameyê têkildarî cinayeta narîn giranê de ku ji aliyê serdozgeriya Komereya Amedê de derbarê Absalim
Güran, dayık Yüksel Güran û bira Enes Güran û cîranê wan Nevzat Bahtiyar de hat amadekirin berpêşî dadgeha cezayê giran a heştan Amedê hat kirin. Di îdanameyê de ji bo her çar kesan cezayê muhebeta giran hat xwestin. Îdanameya hatiye amadekirin 12 rûpele. Ger îdaname ji alî dadgehê ve bê qebûl kirin wê 12 jê girtî 22 bersuç bên darizandin. Meryem El İbrahim got reveberiya xweser ji jinan re riya rizgariyê ye. Hevserûkê desteya karên civakê Bakurû Rojatê Sûriyê Meryem El İbrahim bi mabesta salvegera heftan a rizgarkirina Raqeyê ji Daişê ji anefera axivî. Meryem El İbrahim got ku dema Daîş hat û bajêr dagir kir civak di nava tarîtiyekê de hate mahkûm kirin. Di nava vê tarîtiyê de herî zêde jinan êş û azar dîtin. Raqa mozayîka gelan bû lê Daîş hem dest danî ser dewlemendiya bajêr û hem ew çanda dewlemend tune kir. Li Raqeyê Çerkez, Ermenî, Kurd, Arab, Suryanî bi hev re dijîn çeteyên Daişê xwestin vê mozayîka çandî til nebikin. Meryem El İbrahim destşan kir ku eger hêzên Sûriye Demokratîk qasê nehatibane Raqa wî bibe bajarê miriyan û got hin dewletên herêmî yên mîna dewleta tir çeteyên hov û dirinde destek dikin. Desthilatdariya Şamê jî tune bû. Zarokên gelên herêmê hêzê qasêdê gav bi gav xaka Bakurû Rojatê Sûriyeyê rizgar kirin. Çeteyên Daişê jî bajarê stratejîk Raqa kiribû paytexta xwe lê hêzên qasê de hatin û çete têk birin Raqa jî rizgar kirin. Pêşengeha Şehîd Herekol di roja heftan de dewam kir. Pêşengeha Pirtûkan a Şehîd Herekol ya heştemîn bi duruşmaya em xwendinê bikin şêweyeke jiyanê bi beşdariya 54 weşanxane, pirtûkxane, navend û saziyên wêjeyê yên herêmî Sûriye, Lübnan, Iraq, Belçika, Brîtanya, Misir, Kuweyt û Îmaratê li hola zana ya bajarê Qamişlo hate vekirin. Xwendekarên ji Herêma Bakurû Rojatê Sûriyê rewşenbîr, nivîskar, wêjevan û endamên saziyên rêveberiya xwe ser serdana pêşengeyê kirin. Di pêşengeyê de 143,000 pirtûkên bi ziman û mijarên cuda hatin pêşandan. Pirtûkên Profesora Amerîkî Bon Miller xwegihandina bi zarokan re û xwegihandina bi zarokan re di hundirê refa dibistanê de ku bi 12 zimanan hatiye wergerandin di pêşengeyê de cihkirtin. Profesör Doktor Bon Miller biriya Zoomê tevlî pêşengehê bû got zarok bengeha civakê ji ber wê du pirtûk li ser perwerdekirina zarokan nivîsiye. Divê em ji zarokan dest pê bikin bi taybet divan rewşên heyî de ku zarok di gelek zehmetiyan de derbas dibin û rê bi pêşketina wan tê girtin ji ber vêyekê divê em van pirtûkan ji bo malbatan binivîsin û zarokên xwe biparêzin. Pêşengeh di roja heftê min bi îmzekirina pirtûkan dewam dike. Ji bo herêma Serhedê hişyariya berfê hate kirin, Müdîriyeta Giştiya Meteorolojiyê rapora xwe ya rewşa hewaya 22 cotmê eşkere kir. Li gorî raporê de li bajarên Sêrt, Elîh, Bolu, Düzce, Sinop, Zonguldak, Amasya, Artvîn, Samsun û Trabzonê baraneke zêde bibare. Bi domdarî hat gotin ku li rojavayê herêma Serhedê, başûrê rojavayê Marmareyê, Qereşen, başûrê Egeyê, devera Toroslarê ya Behra Spî, başûr û rojhilatê Anatolya navîn û li qeraxên navîn û rojhilat ên Behra Reş bager rabe. Di heman demê de ji bo Bakurû Rojatê Serhedê û deverên bilind ên rojhilatê Behra Reş şilope û berfeke zêde bibare. Zêdetirî 200 koçberên Lübnanê gihiştin Diyalayê. Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê di daxuyaniyê de ragihand ku di nava 24 saetên borî de zêdetirî 200 koçberên Lübnanî yên ji ber êrişên İsraîlê koçber bûne gihîştine parêzgeha Diyalê ya Iraqê. Hat diyarkirin ku piraniya koçberên Lübnanê ji jin û zarokan pêk tê. Hizbullah Tel Aviv hedef kir û İsraîl Beyrût bombabaran kir piştî du êvarê Hizbullah baregeha îstixbarata leşkeriya İsraîlê ya li nêzî Tel Avivê toparan kir artêşa İsraîlê herêmen Awzayî û taxa hêrek ên başûrê Lübnanê bombabaran kir.
Çavkaniyek jina xoşxaniya Rafiq El-Herir al-Beyrutê ji Reutersê diyar kir ku bombebaran li nêzî nexweşxaneyê bû bi taybet li rawestgeha taybet a Erebiyên nexweşxaneyê bûye. Belê godanê jemen û çên sersî pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.